The images of what happens when a city. Şanderê Navdewletî bo Sûriyê Steven de Mistura ragihand ku şerê DAIŞ û têkşikandina wê rêxistinê, pêwîstiya wê bi guhertinek siyasî heye. Di hevpeyvînekê de li gel kanala El Erebiyê de Mistura ragihand ku em bilez in ji ber du sedeman. Ya yekê rewşa mirovî ya xelkên Sûriyê, ya di duwan jî eger em li dora xwe binerin em ê bibînin her kes di bin gefa DAIŞ'ê de ye, ji Îran ta Siûdiyê û ji Tirkiyê ta Wîlayetên Yekgirtî û ji Ewropa ta Rûsya. Her wiha tekez kir li ser dîtina rêkeftinek siyasî ji bo milmilaniyê li Sûriyê û tekez kir ku têkişkandina DAIŞ naçe serî bê gihiştin bi çareyek siyasî dadwerî li Sûriyê. Bo wê de Mistura planek nû pêşkêşî Encûmena Ewlehî kiriye ku her du aliyên nakok nêzîk bike û ev plan çar faylan li xwe digire. Ya yekê pirsa ewlehiyê bo hemûan. Ew jî di rêya danîna sinûrekî ji dorpêçan re û vekirina rêyên alîkariyan û berdana hemû girtiyan û kesên hatîn revandin. Ya duwem pirsên siyasî wek hilbijartin û hikûmeta veguhestinî. Sêyem jî pirsa leşkerî wek dijekirina terorê û rawestandina guleberdanê. Di dawiyê de jî pirsa çarem ew jî nû avakirin e. De Mistura dixwaze Sûriyan hemûan vexwend bike bo şîrovekirina van pirsan bi şêweyekî yeksan û hevdem li gel komên karkirinê di destpêka meha Eylûna bê de. Ji bo wê Desteya Giştî ya Koalîsyona Niştîmanî ya Opozisyona Sûriyê kom dibe ji bo avakirina desteyek veguhestinî xwedî hemû desthilatan bo guftûgokirina plana De Mistura. Ji aliyekî din rejîma Sûriyê pêşwazî li benda rûberûbûna terorê tenê kir. Golê Nerî wek benda herî giring û da xuyakirin ku rejîm wê hemû bendan bixwîne û daxwaza hûrguliyên zêdetir bike. Tê zanîn ku plana De Mistura ya nû armanca wê alîkariya Sûriyan di danûstandinan de û gihiştin bo rêkeftinekê şêweyê cîbecîkirina hemû bendên Cinêfê li xwe digire, wek avakirina desteyek veguhestinî û rûberûbûna terorê bi şêweyekî ektîv karibe rewşê berev kongirek navdewletî bibe.